Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Qelem de Rebbê Alemê ji me re behsa fikr û ramaneke muşrikaya ku pûç e, betal e, ji me re behsa wê dikir. Ew fikrê wan jî ev bû ku Çawa ku li dinyayê ev muşrikê han di nava heyat û jiyaneke xweş de ne, fere de ne. Temamê em bêjin xweşkayî û delalî ji bo wa ye, dolemendî ji bo wa ye. Zan dikirin ku li axirê jî ew ê wiha be. Dema ku Rebbê Alemê ewan mu'minê ku ji bo wî îbadet û taet kirin, teqwayî kirin, Rebbê Alemê ji wan re behsa cennetê kir, ku ez ê cennetê bidime we. Evan muşrikê hanekê, xisûsen muşrikê zemanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, gotin ji xwe cennet tune ye, eger hebe jî Ew jî heqê me ye. Ew jî ji bo me ye. Ji ber ku em in ê layiqê temamê tiştê xweş û bi qîmet û bilind. Îdî Rebbê Alemê di ayetê derbasbûyî de wanekê şermezar kir, îro jî Rebbê Alemê dîsa van însanê han ji bo wan fikra wanekê lewmê li wan dike, wan şermezar dike. Dibêje Rebbê Alemê, Estaizu billah. Em lekum eymanun aleyna balighatun ila yewmil qiyame inne lekum lema tehkumun. Yanî evan însanê hanekê gelo ji me sozek standine. Yanî dibêjin Cennet jî ya me ye û temame tiştê xweş jî ê me ne. Gelo evan însana ji me soz û ehedek standine go heta roja qiyametê ez ji te re bêjim ev hukmê wan e kê go em bêjin didin ew hukm ew ê pêk were yan tiştê go bixwazin ew ê pêk were gelo wanekê soz û ehdek ji me standine yanî ewan hukmê go em bêjin pê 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 dikin yanî têne têne cî ew çi hukmî bikin ew ê were cî ji me soz û ehdek standine me tu sozeke wiha me bi ware me nedaye yanî Rebbê alemê dibêje Yanî Rebbê Alemê ku ew ê we bixe cenneta xwe de û tiştê ku hûn bixwazin ew ê hûn ê bi dest bixin û çi tiştê ku hukmê ku ji bo we ye di lehê we de ye hûn hukm bidin ew ê were cî. Tiştekî wisa gelo Rebbê we ji we re sozek daye. Ji we re ehdek daye. Di serê ayetê de ji xwe Rebbê Alemê ku gote em, em lekum ev em yanî dibêjine ema ji bo îstîfhamê ye. Tê carna di di zimanê kurdî de jî heye, di va zimanê dî de jî heye. Carna em pirsna dikin, em tiştna dibêjin, dibê ma min ji te re got ewsa bike. Ma ma qey min got. Yanî di vir de dema ku tu dipirsî Ne ji bo xatirê ku tu dixwazî ku cewaba wê nekê, bersiva wê nekê hîn bibî. Meqseda te ku tu dibêjî yan ev nekê ne min gotiye. Yanî ne ku tu dipirsî yan dibêjî min negotiye. Îca Rebbê Alemê jî di vir de jî dibêje min tiştekî wiha min ji we re negotiye. Min tu sozek û ehdek min nedaye we. Yanî ku hûn dibêjin ev zengîniya me, dolemendiya me heta roja qiyametê jî di qiyametê de jî ew ê bidome û ji te re bêjim evan însanê ku li dinyayê qels in, feqîr in, jar in, ew ê timî tim daîma qels û jar bimênin, ê ku li ser bin, ê ku bi qewet bin, daîma ew ê em bin. We hukmekî wilo daye û ev hukmê we jî ew ê pêk were. Yanî ji bo vê nakê lazim e ku yanî ji ber ku hûn hûn di pêşerojê de hûn hûn ji pêşerojê hûn xeber didin ha ji bo vê yekê lazim e ku yanî îstîqbal pêşeroj bi destê Xwedê de ye. Eger Xweda sozek û ehdek bide. Muheqeq, misoger ew ê pêk were. Ev tiştê ku hûn dibêjin jî lazim e ku Rebbê alemê soz û ehdek dabe ku ev tişt misoger were cî. Ê Rebbê alemê dibêje min tiştekî wiha min negotiye. Yanî Rebbê alemê dibêje selhum ey Muhammed aleyhisselam ji wan bipirse eyyuhum bidhalike zaîm. Ka gelo kî ye kefîlê wan e kî? Yani min tiştekî wiha min negotiye. Kefîlê van însana kî ye? Yani ev vir de zaîm mana ego kefîl e. Ego ev îşê han teahhud kiriye. Min negotiye. Rebbi Alemin dibêje min negotiye ku di roja qiyametê de jî ez ê wek me cenneta xwe de ji we razî bim. Ev ev kêfxweşiya we, ev dolemendiya we ew ê heta roja qiyametê bidome. Min tiştekî wiha min negotiye ka gelo kî ka bere bak newa. Yan jî em yan jî lehum şureka felye'tû bi şurekaihim în kânû sadiqîn. Yan jî gelo hinek hevkarên wan hene. Hevkarê wan şerîkê wan hene. Got wiha em bêjin gotine, Ka bere felye'tû bi şurekaihim, bere gazî wan şurekayê xwe hevkarê xwe bikin, în kânû sadiqîn, yanî eger got rast bin. Yanî yanî gelo şerîkin hene, hevkarin hene got bêjin roja qiyametê ew ê ji ezabê Xweda werine parêstin, ew ê Rebbê alemê wan bixe cenneta xwe de. Gelo hevkarine wan wiha hene, şerîkine wiha hene? Felye'tû bi şurekaihim, beregazî wan hevkarê xwe, wan şerîkê xwe bikin, ewane ku ev ehd û ev soz em bêjin ji wan re dane. Îdî van ayetê ku heta vêga me got de meqseda van ayeta ev e gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz. Yanî evan însana hinek fikrê wan, hinek bawerîna wan hebûn. Digotin roja qiyametê jî ev cennet ji me re ye, em ê vê kêf û xweşiya xwe em ê wê demê jî em ê bidomînin. Rebbê alemê ev gotinê wanekê red kir. Yanî got tiştekî wiha misoger ez ji te re bêjim nabe. Û ji pêxemberê xwe re got ku ji wan re bêje ka vê fikra hanekê ji kur anîne, çawa bûne xwedî vê fikra hanekê. Rebbê alemê wanekê wiha bi vî şeklî Rebbi alemê wanekê şermezar dike. Îdî di vir de Rebbi alemê yanî dibêje ewan însanê ku ehlê heqê ne, ê ku ehlê batil ne weke hev in. Nab ne weke hev jî. Ji xwe qiyamet jî, mirin jî meqseda wê ev e, ji bo xatirê heq û batil ji hevdu were veqetandin. Ku Rebbê Alemê di sûretê Mulk de jî gotiye Estaidu billah, Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Ew Xweda ye ê ku heyat, piştî vê heyata hanekê jî, piştî vê mirina, mirin, piştî mirinê jî heyateke dî çêkiriye. Ji bo çi? Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Gelo ka kî ji we emelê qenc û delal û baş dike ji bo xatirê wanekê ji hevdu veqetêne Rebbê alemê ev heyata han xulq ev mirina han xulq kiriye piştî vê mirinê jî heyateke dî xulq kiriye. Îdî Rebbê alemê got ti carî yanî însanên qenc û neqenc, însanên mu'min û kafir nabine weke hev. Û di pey de jî Rebbê Alemê ewan însanê bêbawer û înkarcî ku roja qiyametê ka ew ê çi were serê wan kê, Rebbê Alemê êdî behsa wan ji me re kir. Seyr bî lew. Yewme, ew roj. Ew roj meqseda ji wê rojê roja qiyametê ye. Yukşefu an saqin ve yud'ewne ile sucudi fela yestati'un. Yewme yukşefu an saqin. Tirî malûme carna hinek peyvik hene, kelîme hene, meqsed ne mana wa ye. Meqsed ne mana wan e. Meqsed em bêjine meqsedê kelîmeyek, peyvikek mana wê ya heqîqî heye û ya mecazî heye. Ferz kim em bêjin wala felankesê hanekê destê wî zehf girtiye. Yani ne ku mana wê destê xwe wisa kiriye kulm wiha girtiye. Mana wê însankî cimriye. Yan jî dibêje felankese destê wî dest vekiriye. Destê wî vekiriye. Ne ku em bêjin mêrik daîma destê wî vekiriye wiha digere. Meqseda wî ev însanê han zehf comerd e, zehf merd e. Ji di vir de jî yewme yukşefu an saqîn eger em zimanê erebî mana peyvika em bibêjin mana wê ev e yewme yukşefu an saqîn dema ku ev paqê wanekê vedibin, tazî dibin. Mana wê ev e. Yani tazî bûn. Em bêjin paqê wanekê, rehnê wanekê, em bêjin derkevine meydanê. Tê çawa dûrî huzura we însan şalê xwe ji xwe ke, tirî em bêjin rehnê wî paqê wî derkevine meydanê. Ha jê re jê re wiha tê gotin. Îdî di vir de gelo mana wê ev e, Yanî roja qiyametê dûrî huzûra we ew însan tev tazî bibin. Gelo mana wê ev e yan jî maneke wê ya mecazî heye? Maneke wê ya mecazî heye. Di vir de alim bûne du qisim. Hineka gotine mana vê maneke mecazî ye. Rabbê alemê rast e behsa rahna paqa kiriye lê belê Rabbê alemê di vir de nexweş tê got vê vê coka mesela ku Însanê destê wî vekirî. Rast e ev nekê tazîbûna rehen tê em bêjin ku derkevin meydanê ew tê mana wê ew e lê belê mana wê ya mecazî ne ev e. Gelek ew ke Îkrîme û Qetade û Mucahid ev alimê Îslamê mezin in. Xweda ji te ve razî be. Gotina meqsed meqseda giraniya wê rojê. Yanî rojeke zehf giran e. Got Abdullah kurê Abbas ji rîwayetekî de wiha gotine. Gotine mana ku em bêjin yani ew vekirina rehn û paq û ew çi ye? Meqsed ji vê go çûna dinyayê û derketina axretê meydanê. Yanî wê rojê çawa ku dûr huzura we însan ku xwe tazî dike her tiştî wî derkeve meydanê, roja qiyametê jî ew ê temamê emela derkevine meydanê. Tiştekî veşartî wê rojê namîne. Ebû Mûsa El-Eş'arî Xweda jê razî be wî gotiye, gotiye meqsed ji vê ew ê wê rojê nûreke mezin derkeve meydanê. Nûreke zehf mezin ew ê derkeve meydanê. Îdî îdî tê got ku ew ê herne secdê dema ku em bêjin ew nûr hate dîtin ew ê însan herne secdê. Ebû Seîd El-Xudrî, Xweda jê razî be, ew sehabekê Pêxemberê Xweda aleyhisselam e, ewî gotiye. Gotiye meqsed ji vê meqsed ji vê yanî mana heqîqî ye. Ew jî ev e ku Rebbê alemê wê rojê ew ê xweşanê însana bide. Yanî temamê mu'minê pîrek û zilam ew ê wê rojê ji xwe Xweda bibînin û ji bo wî nakê jî dema ku dîtin ew ê herine secdê ji bo wê nakê. Erê. Meqseda wê nakê mana heqîqî ye. Yanî ew ê ji te re bêjim Rabbê alemê were dîtin mana wê nakê ev e. Îca we yud'ewne ile sucûdî fela yesteti'ûn. Ew ê were dawetkirin ji te re bêjim yan jî ew ê daxwazî li wan were kirin ji bo xatirê secde bibin herne sucûdê. Lê belê ev însanê han naşne secdê. Nikarin herne secdê. Fela yesteti'ûn. Nikarin herne secdê. Çima jî? Ji ber ku evan însanê hanekê li dinyayê neçibûne secdê. Li dinyayê ev însanê han nebû neçûne secdê. Roja qiyametê jî Rabbê alemê daxwaziya secdê li wanekê bike, lê belê evan însanê hanekê nikarin herne secdê eger bixwazin secde jî bibin ji xwe dare. Yanî di vir de Rebbê alemê ji te re bêjim wê roja bi dehşet û giran têne ber çavê me, wê tengasiya roja giran têne ber çavê me ku ev însanê hayê ku li dinyayê ji Rebbê alemê re neçûne secdê hal û hal û rewşê wan eke têne ber çavê me. Ev jî muhîmiya muhîmiya secdê, muhîmiya limêjê jî bi me dide zanîn. Secdebirina ji Xweda re çiqas tiştekî muhîm e. Evan însanê hanekê ji ber ku secde ji Xweda re nebûn. Yanî wî bi îlahtî qebûl nekirin. Evan însanê hanekê Rabbê alemê dibêje wê rojê jî nikarin em bêjin herne sê û zehf wê rojê poşman jî dibin. Derî malûm e roja qiyametê roja poşmaniyê. Her kes poşman dibe. Yanî mu'min jî poşman dibin. Însanê mu'min jî poşman dibin. Çima poşman dibin? Dibêjin xwezî me ev qas mukafatê hayî mezin ku Rabbê alemê va dane me û tevî li ber çavê xwe dibînin. Ya me çima me zêdetir emel nekir? Me em çi bêaqil bin dûrî huzura we? Hetê dibê rojekî dibê qumandarek û leşkerê xwe bi cîkî ve dimeşin, êdî bi şev wa dibe tarî, di tarîtê hê jî dimeşin, malûm e zehf betilîne jî, barê wa jî zêde giran e. Dibê qumandanê wa li eskerê xwe dike gazî. Dibê ka me jî em ê vêga di newalekê de herin. Dibê dema ku em ji wê newalê derbas bûn, Piyê we li çi terpilî bixine tûrikê xwe de. Werhasil dikevine newalê de, dibê hinek esker ji wan ya we dibêjin ji xwe ji xwe barê me zêdeyî qeweta me ye û vê şevahanekê, vê taretiyê em betilî ne. Em ê rabin ca bar nedîn ji xwe re ser xwe em ê bikin. Ji xwe şeva tariyê kes me jî nabe. Wela em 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 tiştekî nexine tûrikê xwe de. Em barê xwe giran nakin. Hinek ji wan jî dibêjin ya were dibê madem qumandarê me gotiye elbet tiştekî dizane hema ji bo xatir erê barê me giran e jî lê belê hema ji bo xatirê wî nake qumandarê me însanekî qenc e. Çend tiştê got riyê wa lê tirbê dixine Tirkiyê xwe de. Qismê siya dibê wela qumandarê me gotiye heta îro me ji gotinê qumandarê xwe me ti zirar nedîtiye wela hema gotiye erê barê me giran e jî lê em biyayê em ê biyayê bikin û Tirkiyê xwe çijî dikin. Newalê derbas dikin dibe şebeq tav derdikeve Qumandar dibêje ji eskerê xwe re, Dibê ew tiştê ku duh û êvarê we li newalê we dane hev ka derxin. Ê ku xistine Tirkiyê xwe tev derdixin, di meyzênin ku tev elmas in. Elmas. Yaqût in, em bêjin van kevirê bi qîmet in. Evê ku nexistine Tirkiyê xwe poşman dibe. Wey xwelî serê me be, me çima biyayû nekir. Ê ku hindik dixinê de dibê ha xwezî me hinek jî xispanê de. Ji xwe ê ku Tirkiyê xwe çijî kirine ti ew ka wa gazina wan tune ye. Êdî ev dinya jî wiha ye. Yani ew ew weke wê newale. Roja qiyametê gelek însan poşman dibin. Dibêjin xwezî me ji Tirkiyê xwe çijî kiribûna. Lê belê ew poşmanî Feydekî nade wan e. Ji xwe di Qur'ana Kerîm de jî di gelek ciya de li ser navê wan Rebbê Alemê vê tîne ziman. Qur'ana Kerîm de te dî sûretê Nebe de jî dibêjine ya leytenî. Tê leyte. Leyte te dî mana xwezî. Xwezî. Di zimanê erebî de du heb xwezî hene. Yek jê leelle ye, yek jê leyte ye. Leelle ji bo xatirê tiştê ku dibin însan bêje leelle. Tu dibêjî wela xwezî xwezî ma kurê min bûbûne alimekî mezin. Dibe ku bibe? Dibe. Mimkin e ku bibe. Tê kurê xwe bişînî medresekî, ba seydakî, tê bi ka seyda kurê min dersê bide ber be alim. Dibe dibe. Gelek alim hene elhamdulillah Xwedê ji mala we zêde bike. Îro li welat gelek medreseyê me çêbûne. Xweda bereketê bixe xizmeta wan de û seydayê me xisûsen ilmê wan zêde bike wan biparêze înşellah. Dibe ku bibe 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 alim. Lê belê eger dibêjî xwezî xwezî ez careke dî ciwan bibûma. Dibe nabe. Dirîn ew yekî wisa dibê wisa henekçî hebûye. Êdî malûm e demekî xela bûye çi bûye êdî. Êdî malûm e heywane maneke jî kaya we xilas bûye. Ya dua dike dibê ya Rabbî ya Rabbî. Dibê were dikarê vê kadîna han çijî ka bikî. Dikarî lê wele ya Rabbî te nekirê û tu nakî. Îca ev însanê ku bêje xwezî ez ez ciwan bûbûma. Rabbi alemê dike kare bike lê were neka neka nekiriye û nakeş. Nekiriye û nakeş. Îdî ev ji bo wê eger ku tu bêjî xwezî kurê min bibe alim tu dibêjî leelle. Leelle. Got bêjî xwezî ez ciwan bibim tu jê re dibêjî leyte. Mana herduka jî xwezî ye. Lê yek jê xweziya ji bo tiştê ku dibe ya dî ji xweziya ku ji bo tiştê ku nabe. Êdî ev roja qiyametê gelek xwe însan dibêjine xwezî, xwezî, xwezî. Lê xweziya teva leyte ye ne leelle ye. Tê hinek bê xwezî ka me bişêne dinyayê em ê em ê em ê emelê qenc bikin. Xwezî xwezî ew xwezî çû. Rebbi alemê dibêje ew çaxê xweziyê li dinyayê bû. Îro ev xwezî xilas bû dibêje Rebbi alemê. Îdî evan însanê han jî têne gazîkirin, daxwazî li wan tê kirin ji bo secdê, lê belê ev însanê han nikarin herine secdê. Ji ber ku kibr û ucba xwe, bêbaweriya xwe li dinyayê, evan însanan secde nebûbûn, îro jî nikarin secde bibin. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.